Bila biçin, bila biçin ew yarên direw min kirî. Bila biçin, bila biçin ew yarên derew min kirî. Bila biçin, bila biçin ew çend salê ji emrên birî. Çediviyan min kirin hemiyan direw min kirin. Ez xapandim, ez hejandim, tijî dilê min kul kirin. Bila biçin, bila biçin, wan yarên derew min kirî. Bela biçin, bela biçin, ev çend salên ji emrê minî. Bila biçin, bila biçin, ev yarên derew min kirin. Bila biçin, bila biçin, ev çend salên ji emrê min. Bila biçin, bila biçin, ew yarên derew min kirin. Bila biçin, bila biçin, wan çend salê ji emrê birin. Kendi biyan mehkirin, hemiyan direw min kirin. Bila biçin, bila biçin, ew yarên direw min kirî. Bila biçin, bila biçin, wan çend salê ji emrê birî. Bila biçin, bila Ev kes ser babetê strana bila biçin diaxivîn. Ew jî piştî ku Vîn TV ser vê çendê digel min rawistiye ku em ser vî babetî biaxivîn ku strana bila biçin şilayê gelek hunermenda ve hatiye gotin û gelek mirova ve taban piştî ekîd piştî serketineka wê ya mezin lewma ev strana gelek ya hatiye gotin ji gelek mirova û ji gelek hunermenda. Xalayekê min divêt behs bi jê bikin ku xaleka baş e bo hunermendî ku stranayî bête gotin ji layê hunermenda ve bît yan ji layê xelkekî ve bît. Û ev jî dizivrît ekîd bo serketina stranê. Bes ya me divêt bijîn ku diristahî peyv û awazê wê geleka cihê daxê ye diristahî negihandîne. Û her li pisiya jinekî neka peyv û awazê wê çawanê ye. Geleka jî bi keyfa xwe gotiye, geleka jî mirov hinde mirovê normal in, hindek jî hunermend in. Lazim e hunermend taybetî bi wan dibêjin wekî stranekê dibêjin ya çi kes bît jî. Ewelen vê destîrdana peyv û awaza bînîtin. Ka peyv û awazê dikêne ka çi reng hatîne gotin ne hindek peyva li dev xwe zêde ket yan hindek tişta li dev xwe kêm ket. Ya duê jî me ferz zanî em vê stranê klîp keyn rastî ji ber ku welê hat ev strane hendî hate gotin zardavê gelek hunermenda û gelek kesan be. Em neçar bûyn me klîp kir da xelk bizanît ev strane dirustayî ya kê ye. Ekît ev strane ji peyv û awazê min e û ji aranjoriya Seîd Yildiz e. Gelek kesan ev strane gotiye û dengê xwe havêtiye ser vê stranê nefsî muzîkê yani ev e musîbeta mezin ew e tu çawa vê cir'etê dide xwe vê stranê bêjî nefsî muzîka min û dengê min jî kêm bike û dengê xwe pavêye ser. Yani ev tiştekê reya min tiştekê kirêt e lazim ev tişte neyête kirin. Eger mirov stranekê bêjî hejekirina mirovî bo hunermendekî ne ku rêkê rabît muzîkayî nefsî muzîkayî bînî tu dengê xwe pavête ser û û stranayî bêjît. Bela biçin, bela biçin, ev çend salên ji emrê minî. Bela biçin, bela biçin, wan yarên derew min kirî. Bela biçin, bela biçin, ev çend salên ji emrê minî. Ca gelek kesan gotiye jî ev strane bes cihê daxê yani min gelek tişt dîtin hindek tiştê ne ciwan bûn. û em ev rikê li ser mafê yê kopê taxvîn, mafê hunermendî taxvîn, mafê peyv û awazê taxvîn. Lazim e mirov piçekê tefkîra xwe bike ka ev strana kê ye. Ez ê çawa wî curetê deme xwe strana eslî bînim û dengê xwe pavê me ser û yan rabim strana wî bêjim bê izna wî. Ya dijî xala dijî bi rastî hindek hunermenda gotî ev strane berhema xwe da yani ve ve jî tiştekî yani neyê dirist e. Ev tişte nayê te qebîlkirin jî ji her hunermendekî yani tu ji albûma xwe re bî navê bila biçin daniye ser an strana bila biçin albûma xwe de bîniye xwe bê bê her bizanî ev strane hema kê û de yani destnîşan jî nekey bo xelkî ku ev strana kê û zivrî te ve bû kê yani ya duristahiya çi kes e yani berze bû li ber xelkî jî ya kê ev. Bila biçin, bila biçin wan yarîn derew min kirî. Bila biçin, bila biçin ev yarîn derew min kirî. Bila biçin, bila biçin ew yarîn derew min kirî. Gel Kurdistana mezin hemî ev strane tê te gotin. Em neçar bûn me evek yani piştî berhemî du sala me klîp kir ji ber hindê de xelek bizanîtin ev strana kê ye yani ji ber hindê em neçar kirîn ku em klîp keyn ku bizanîn eva kê ye. Bica ez dibêjim wan kesa lazim hin muracaa xwe bikin sehkenê ev strana kê ye ji peyva awazê kê ye û elhamdulillah dinya bi sanayî ketî yani mirov ê ku du salê pê biket ruxsetê jê wergirî di berhema xwe de bîn me xwe qeydî nakete ket salek jî min kir ba wan keset meselen berhemê xwe dayî nayîne xwarê da pê xweş bim û ez bêjim jî yani yê wekî min nebêjî ji min baştir jî bêjît bila kerem ket bêjît yani stran mirovî pê xweş e xelek hemî bêjît mirovî gul strana xwe bî tiş xelkî yani ev tiştekî gelekî xweş e bo mirovî bes ne mirov bibînî strana mirovî ya melîl kirî û strana mirovî ya welê kirî dilê mirovî mîn te pê ve yani lazim mirov singê stranê çend e mirov wî singî bide tê eger master nebî çinî pêşkêşî xelkê. Bila biçin, bila biçin, wan çend salêş emrî birî. Bila biçin, bila biçin, ew yarên direw min kirî. Bila biçin, bila biçin, wan çend salêş emrî birî. Bila biçin, bila biçin, bila biçin, bila biçin. Bila biçin, bila biçin, bila biçin, bila biçin. Wala xifna min bi wa kesa ew e evî strana min gotî Taban evê baş gotî ez destxweşiyê lê dikem bes ser vê destxweşiyê jî la min gazda jî hey. Ez dibêjim ê lazim izin wergirti baş min. Yani eve solin em nike jî yê 2012 wekî ber wekî nemaye. Yani lazim tu mafê hunermendî ji bîr nekey. Bes ez tu cara li wa kesa jî naborim evê berhemê xwe dayînayne xarê û bê destîriya min û bê navê min bîne xarê û bê bijin ev peyv û awazî dikine. û gelekan jî hema dibêjin ev strane û me bi xwe ye me meselen geleka parçasiyê dibêjin me a zêde kirî û gelek dibêjin yani min rêz heye ez gelek tişta nabêjim çunku ez şiwa tiştan nastaram min pêxweş e xelk xir bêjî bes bila xelk xir bizanî tê bila biçin ji peyv û awazê min e yani ev tiştekî rewa ye û ev strane jî yani ev serketî her ewî xelkî ev serê xistî bes ez hez kem ew mirovê dibêjin vê stranê min gotî berî nûke jî wê stranê yani ji min baştir bigehîne xelkî çunku ev stran gelek ezîz e li dev xelkî lewma vêt mirov ezîztir bigehîn te xelkî. Bila biçin, bila biçin, bila biçin. Ev strana hatiye gotin ekîd serkeftina wê ye muzîkeka baş hebûye û peyvit baş hebûyne û û ez nabêjim deng çunku çênabît mirov bijît mirovî baş e gotî ew xelk şehde yê ser vê çendê de bes ekîd bo serketina stranê zivrît ji her layekî ve ji aranjûrî ve ji dengî ve ji muzîkê ve tu zanî zehmeteka mezin me pê ve dît lewma yani her stranek bo her hunermendekî wekî eyalekî ye yani hejê diket. Ekîd serketina yê zivrî teve bo vî şolê cemaîyê va hemî hunermenda şêyên vê strana ciwan pêşkêşî xelkî bikin. Û ez ji kîşkê razî me ew ê digotîn bi rastî min hin terkîza razîbûnê nedaye ser vê çendê ku ez ji kê razî me ji kê razî nînim min pê xweş bûye hindek ku ez şêm we bijim û hindeka jî min pê nexweş bûye ku ez gulê dibim stranan bi rengekê ne ciwan gihîne xelkî. Ez hîvîdar im ez hîvîdar im ev ê berhemê xwe da tîne xarê xastan ez ê behsî wa kem ev ev ê dî ez neşim bêjim çiku her kesek jê stranekê bêjî bes ev ê berhemê xwe da înte xarê nîşanê pindê bidetin ku ev e strana filan kesî ye yan îtisalek me biketin çiku ez vê çendê jî qebîl nakim ne ez û ne çi hunermend êk strana wî bêjî û taybetî ne stran min gotiye yanî peyvit min in awaza min e yanî ev heqê min e Yanî vê vê ruxsetê ji me werbigirî. Ez hîvîdar im vê çendê ew ev axina me bigehî tewa û serkeftinê bo hemiya dixwazim û min pêxweş e careka din jî hemî xelek stranê me bêjî bes min gote te rêkeka ji wan. Li domayê spasiya mezin bo Vîn TV ku ev babete gengeşe me li ser kirî û Spas bo her kesekê strana min gotî, spas bo xelkî ku strana min qebîl kirî û hejê kirî û mezin kirî li pêş çavê hemiya ku ev strana bête gotin ser devê gelek hunermenda. Ez destxweşiyê li hemî kesa dikem yê strana min gotî û ez ji Xwedê dixwazim serkeftinê bi wan hemiya bes min hemî axivnê dixwe jî da gotî. Ez hêvîdar im stran bi rêkeka dirist bête gotin û mafê hunermendî jî neyête xwarin çiş peyva çiş awaza û destî daxwaza destêdanê biket û ez hêvîdar im ev zahîre nemînît û serkeftin careka dî bo hewe û Xwedê digel hewe. Bila biçin.